Ji tarîtiyê re bûn ronahî û ji pêkayîna azadiyê re bûn pêşeng. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Mihemed Xêr e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Mihemed Xêr Îbrahîm, navê tevgerî Mezlûm Amûdê, navê dayikê Kurdistan. Navê bav Mihemed Xêr. Cihê jidayikbûnê Amûdê. Cih û dîroka tevlîbûnê Amûdê 2004 dan. Cih û dîroka şehadetê Serê Kaniyê di duwê tebaxa 2015 dan. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Mihemed Xêr nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Amûdê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Mihemed, li vû tevgera wî di nava malbatê de hem li taxê hem li nava hevalan, taybetmendiyên ku pê dihat naskirin, dayika şehîd Wahşke Mîraya Werkeşif Îmre bîranînên Şehîd Mihemed vegot. Navê min Kurdistan. Ez ca Şehîd Mihemed Xêr. Çûkaniya wî hûn tev dizanin yanî bê bav bû, bav tune bû. Ez cayî bûm ez bavî bûm. Xwedê ez bi qey yanî min nedişt yanî mihtacê hemû tiştî jî bibe yanî çi tiştê dixwest jî min jê re danî ji çûkanî de û heya emrî giya mezin bû. Û heyatayî ez bê qey xweş bû û li cem min jî xweş bû. Her mezin dibû yanî yanî mesrûfayî barî yanî girantir dibû lê elhemdullah me jê jê diqedimand. Min nedî destê xwe li ber kesî vegirê û min nedî kes yanî pê derxe jî yanî bavî tune yî û mihtacim. Evaya jî heya ji min dihat min nedî kes pê derxîn. Ne ji libsî wî û ne ji xwarina wî û ne ji derketina wî nav hevala bêmesrûf yanî min nedişt. Tiştê ji min diqediya em jê re diqedima. Sala ewil wextê ez çû medresê, sefa ewil çû medresê bi çûçik bûm nîşan pênc salî bûm. Bîra şehda xwe jî nedibir. Wextê şehdayî derket ez çûm. Ez çûm hingî kêfa min da min digot qey layê min textorîst in. Yanî sala ewil bû çû medresê. Şehdayî yanî. Û medresê cîhatî bû. Yanî salekê jî neseqitî. Heya bû mezin bû jî salkê jî ne seqitî û mamostî wî jî yanî jê razî bûn. Ez cakê dua ez çûm min digot ka wed'î çilo ye digot qey tatî tu Mihemed Xêr biseqitîne neyê seqitandinê ya yanî jê hatiye. Zarokî herekayî hebû. Herekî bû hij lîskê dikir, hij derketinê dikir. Bêtir ew û birîndar bi hev re bûn. Zarê xaltîka hev bûn. Yanî ji ji sefa ewil û heya bûn bekelorya her du bi hev re bûn. Yanî bêtir danûstendinayî birîndar re ew xortkî di Mihemed heye ew jî e. Yanî bêtir ev hersî bi hev re bûn û muamelayê gelkî xweş bû. Yanî bi hevalê wê re bi tedak rokê li kesî nekir, li cîrana nekir. Yanî li gor zarotiya wî û heya mezin jî bû yanî tehde li kesî nekir. Henûn bû. Dilbirehm bû. Carna dihat delaliyê xwe li min dikir. Tedî yekî tenê bû min gî wî delalî kiribû. Delaliyê xwe min dikir dikir qerebale piçikî tedî sekinî. Metkayê digot tava biharê bû wa hemû da sekinî. Bes henûn bû gelkî jî henûn bû dilbirehm bû. Ortam wî gelek yanî piştî mezin bûbû çû tev hevala tişnî xwe nema ji min digot. Tişnî wî yanî girêdayî bi hevala re ha. Yana wekî di çi pêr çê bibaya ji min digot. Heya ana gi birîndar tê ser mezel, gi tê tê xwe davê min û digirî. Şev hez dikirin ji sifa ewil di bi hev re bûn, bi hev re biçûk bûn, bi hev re mezin bûn. 24 saet li cem mala birîndar bû, birîndar cem me bû. Bihata malê ne li mal ba me dinya xera dikir. Digot ka cam kanî. Di hewşê keta ji biçûkanî û heya mezin bû. Ket hewşê di ban dikir mama. Mama ka tu li ku yî? Derna pîrkayî digot. Digot bine bê bêrokê dibê baba. Yanî timî dibê mama. Baba nedîtibû digot mama. Diçû carna mehkê dima dûr dihat. Uca ez telefona telefona bi dû diketim ez bi Selah re diştexilîm. Digot Selah ka hemû dalbatê? Digot erê. Min digot de ka zê pêr biştexile. Uca zê pêr biştexilî ama. Hepkî pêr diştexilîm bêhna min derdiket. Got Selah lê min qate Digot erê lê ca ca Mihemed xêr digot te layê xwe elimandiye xewê. Got bi Xwedê got got ez gişa zû radikim got ê wî ez saetkê zêde wî di xew didêlim got ez dibê elimî xewê te wî delalê rakirî. Min got erê wele law ma layê min yekî tenê û delalî hûn gizanin. Erê bi Xwedê. Cana min digot tu yekî tenê digot Xwedê çima ez yekî tenê min bera yekî dijî hebaya. Aciz dibû. Cara dawî, cara giçû û şehîd ket. Cara berî wê bû fehsê bekelorya min şandû. Min got fehsê bekeloran Selah bera bera hemû da bê here fehsa. Got xemnak. Wele hat. Feqîro nexwendibû çû ser fehsa. Wî çaxê ma heya fehs xelas bûn. Fehs xelas bûn dîsa çû. Cara talî hat. Cara talî. Eydê li wir bû. Eyda rojiyê bû. Li wir bû. Bi min re bi birîndar re diştexilê û bê bera ca em bêzê bi ca xwe jê re biştexilin. Ez çûm em bi hev re ştexilîn. Min got hemû da tin tê bê malê. Got erê mama eydê zî bê malê. Ê min got baş. Dûr birîndar ştexilî got got birîndar ji ca min re bêj her ji min re çekê eydê bikir heya ez bêm. Wala birîndar hat got xaltîkê min got hê got hemû da got tî bera ji min çekê eydê hazir bik belkî ez êvara eydê bêm yanî tune be ez herim ji xwe re bikirim. Wala birîndar û çû jêr çekê eydê anî. Hazir kir danî malê. Danî malê got xaltîkê va min jêr anî. Bû êvara eydê bi birîndar re ştexilî got ji ca min re bêje ez eydê nayê. Lê çima nayê? Got hevalê min çûne û ê min destûra min tune ez eydê bim. Got ez jî bi rojî êvara eydê. Birîndaro hat got xaltîkê min got got Hemûda got tî ji ca min bêje ez nayêm. Ez eydê nayêm. Min jî ji qehra re min şîva xwe rijan zehmet bû ez tenê bûm. Xwedê min şîva xwe rijan mam deriyê xwe xilqand û ez çûm cemala cîranê me min got tara koyê got min bib gund. Tariq seyarê min bir gund. Min nema hemla min got ma eydê nayê nayê ma ez ê eydê li ber ez ê ji kê li malê bim. Ez qeherî. Ez jî çûm gund. Ez çûm gund. Bû sêrê eydê çû min dî carkê va hat. Va hemû dikê me hat. El gund mala xalî bû. Va seyare kirê kirî û got mama. Ez çûm pêşiyê min xwe avêtê got mama min ez negirî ez nema dirim ha. Hew negirî. Hew mama ez nema dirim û negirî. Rojekî li mala xalî min rûniştin em hatin. A îca ji sibehê de hatibû ew birîndar wan ji xwe re çûbûn. Birîndar û bû ba min kir em me birîndar em ji xwe re herin mesbehê. Ana wa sûre cî girtin. Ew birîndar û layê û dijwar. Ji xwe re çûbûn mesbehê bêhna xwe derxistibûn û ca ber mixrib hatibûn. Ez hatim malê. Em hatin malê got mama îca piştayî dêşiya nexweş ketibû. Yanî çû vê meşva vê dekê ser textor çû axebat çû yek di sûre ji xwe re girt piştayî dêşiya. Berî eydê got înfîcar cem me çêbûye tehde lê hatibû nizam. Got mama nigên pûç dibin ji ber pişta min. Xwedê mal malê teban bû got mama ez narim ez teban im pişta min dêşe ez narim. Hema ecele ji hewşê derketim. Ez dû di derketim derbas bû. Wilo ew wilo min ew cehde wilo heya derbas bû wilo cehde zî viran min lê nerî û ez hatim malê û ew dîtim bû. Ew dîtim bû çû Hemûdkê xwe nema dî heya ana. Îca şehadeta wan giran bû û zehmet bû û xas a wehîda. Şehadet giran bû, gilkî giran bû. Ê min ji qerebalixê û hewarhewarê min tiştek nedîtî merasîma wan. Û giran bû hey ya tu bêje şehadeta wan giran bû û bi milet giran bû û bi me giran bû yanî du wehîd şehadeta du wehîda. Gelkî giran bû. Pênc şehîd bi hev re hatin. Giran bû. Ê em çi bikin qey qey ev şehadet li pêşiya wan bû. Şehadeta wan û û serê me ji ber wa bilind e. Şehîd in. Em herin ku em dayikê şehîdan e, em serbilind in. Bes giran jî ha. Elhamdulillah em dayikê şehîdan in. Serê me ji ber şehadeta zarokê me bilind e. Navê min Birîndar Ebdo ye. Ez ji bajarê Amûdê me. Ez layê xaltîka Şehîd Hemed Xêr im, Mezlûm Amûdê. Ez û Mihemed Xêr yanî ji biçûkanî di hev re bûn. Ji bilî ku min wî dît layê xaltîka xwe ya hevalê xwe em birê hev bûn. Em bi hevdû re mezin bûn. Ez bi xwe bi salekê jê meztir im, sal û hinekî. Lê ji ber ku em bi hevdû girêdayî bûn û ji ber ku wek ku Tev dizanin yanî Mihemed Xêr kesekî wehîd bû, birayê wî tune bûn, xwehê wî tune bûn. Ji bo wilo jî ez wî bi hevdu re çûm medresê. Yanî tê bîra min wî salekê mezin danîn zêdetirî salekê ji bo xatirê ku bi me re bi defeha me re me herin dibistanê. Wek min got ji biçûkanî de ez wî bi hev re bûn. Yanî ji dema ku hema ez me bîr birî ser vê dinyê emrê min sê sal bû. Hemed Xêr jî biçûktir bû wek min got emrî sal û nîvek bû em bi hev re mezin bûn heyanî ku şehîd ket yanî. Destpêkê wek wek di dua ji malbatekê wek di di hevala wek di birayê hevdu yanî biçûkaniya me tiştê ku tê tê bîra min ez û bi Hemed Xêr me em bi hevdu re diçûn tipê gelekî kêfa ji tipê re dihat em di ferîqana de bûn di tîmê evê tipê ê ku çêdibûn ez wî bi hevdu re diçûn Ferîqa. Piştî wê tiştê ku tê bîra min ez û Mihemed Xêr bi hevdû re diçûn dewratê xwendinê. Wek min got wek ey di hevala wek di wê merivê hevdû piraniya biçûkaniya xwe wî li mala me derbas kir û min jî li cem mala wan. Dema ku ez diçûm dibistanê bê ku ez herim dû wî ez nediçûm dibistanê û roja ku nedihat jî Wek dibêje ez ez dihesiya min û ez bi tena xwe min li wê dibistanê tevî ku hevalên me pir bûn. Mihemed Xêr. Ji tiştê ku ji biçûkaniya wî de tê bîra min, Mihemed Xêr ji biçûkaniya xwe de kesekî zanîbû dam bikira, çavfire bû. Ji biçûkanî de tê bîra min gelekî çavfire bû. Ji mala me hez dikir yanî ji ca me hez dikir, ji birê me hez dikir, ji xwa me hez dikir. Yanî Ti carî Mihemed Xêr xwarinek xweş nedixwar bê go ji me re bêje were min re bixwin. Yan jî bê go bêje ji ca min re xaltîkê ez ê îro werim ê filan xwarinê te ji min re çêke ez dixwazim bixwim. Hemed Xêr ji wek min got ji biçûkaniya xwe de çavfire bû, zane bû. Ew kesekî go besît bû, hevalê hevalê xwe bû. Hevalê wî jî pir bûn û hevalê min jî pir bûn lê Hemed Xêr hevalê min ê herî nêzîk bû. Biçûkaniya me yanî tiştê ku tê bîra me ev bûn yanî piraniya wexta xwe me bi hevdûr derbas dikir me wek wek ey du zarok me bi çav girtin kê dilîst em bi hevdûr re diçûn gund em bi hevdûr re vedigeriyan sûretê me biçûkanî gelekî bi hevdûr hene. Em bi hevdûr wek min got em diçûn tipê me piskilêt kerîn. Yanî tê bîra min Mihemed Xêr ji wan kesê ku wî berî min piskilêt kerî îca gava min didît wî min didîtin û ez ez bê piskilêt im carê wilo piskilêtê xwe da min digot çira tê tu ji xwe re wilo dewrakê bajo Mihemed Xêr min dielima piskilêt yanî însanekî zanîbû dam bikira wilo biçûçik bû lê çavfire bû. Tiştê ji biçûkaniya me tên bîra me ev in. Piştî wê gava ku em piçkî me bîr bir em bûn xort, em bûn sefê niha. Ez û Mihemed Xêr bi hevdu re diçûn dewrata, dewratê sefê niha. Tê bîra me heya bi çekê me jî ji hev bû. Wê çaxê gava me em diçûn sûkê me dixwest em çekekî bikerin ya cilekî bikerin me wek hevdu dikerî. Yanî bentoronê me û ji hev bû, qemîsê me ji hev bû. Wêneyên me bi hev re hene, bentoronê me yî nefsa hevdu, qemîsê me yî nefsa hevdu. Em diçûn dewratê sefa niha wê de jî wek dibêje mero hebkî dibe xort wilo xwîna me re germ dibe. Ji xwe wê çaxê jî ez dibêjim di wê baweriyê de min got destpêka şoreşê bû yanî nih xwepêşandan dest pê kiribûn. Mihemed Xêr diçû ez wî em diçûn wek dibêje em esas em diçûn xwendinê diçûn dewra piştî me dewrê xwe xelas dikir em tevlî xwepêşandana dibûn. Wê çaxê ji xwe pêşanda xwepêşandan jî li dijî li dijî rejîma Be'es bû. Em ji dewra dihatin em diçûn wê de me ji kesî re nedigot va em dirin. Me em bi dizî diçûn êvarî ba sibeha ba. Em diçûn xwendina xwe lê heger bihata xwestin gava ku xwepêşandan ya çalakî di wextê dewra me de ba jî Me xwe ji dewra xwe vedizî wek digotin û em diçûn xwepêşandanê. Ew piçekî ji min germtir bû yanî ew ji aliyê van xwepêşandana de û kar ew ji min germtir bû yanî ew bêhtir ew kelacan û hemas li cem wî hebû. Ew bêhtir êgo mêrtir bû yanî jî wek dibêje ji min xurttir bû di van aliya de. Erê ez diçûm û ji biçûkaniya xwe de lê ew germ bû bêhtir germ bû. Êm bêhtir ez piçekî wek dibêje min dixwest ez herim gava gezem xwe pêşandana ez piçekî bêhna xwe fire bikim ez gelkî nekim war war. Min dixwest ez herim ez jî min bi her du gelekî dixwest lê ew bêhtir germ bû. Piştî wê em bi hevdu re dibistanê diman yanî wek min got heya ku em şehîd ketin em diçûn dewrata bi hev re. Piştî dewratê sefa niha em bûn sefê deha em herkê çûn firekî û ez çûm ilmî ew çû edebî lê em di nefsa dibistanê diman. Ew eleqa hanê berdewam kir yanî ew ew derketinê bi hev re berdewam kir. Û çûna çolê, çûna malê, derketina nav hevala, çûna wek dibêjin keftirya wek dibêjin hedîqakê em man bi hev re. Ez û wî û hevalekî me dî jî heyî navî ew jî navî Mihemed e. Em bi hevdû re man yanî em bi hevdû re man Heya wek dibêje ku şehîd ket tê bîra me bi îhtîbar ana rojî ye ez ê bêjim. Dema ku rojî bû ez û Mihemed û hevalekî me yê dî jî navê Mihemed e û ew jî bi xwe navê Mihemed e, Mihemed Xêr e. Em me piştî ftora me xwe kar dikir yanî em diçûn cem wî malê piştî me em diftirîn em me berê xwe dida sûkê me dişû ji xwe re dûdirma dikerî. Piştî dûdirma me henek bi hev dû dikirin me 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 carna bi tipê bi şare dilîst û me baz dida. Em xort bûn jî yanî em sefê niha de habûn. Ez em vedigeriya malê yanî bi rastî. 24 saeta em vî halê hanê me derbas kirin. Yani dema me giş bi hev re bû. Ji xwe çûna Mihemed Xêr nav karê leşkerî wek dibêje li cemê Cê kêfxweşiyê bû lê her tim dilê min bi ser ve bû yanî min gelekî lê dipirsî carna jê bi rojan li min ve nedigerand carna jê bi rojan wek dima xariş textiyê ez gelekî ser wî ditirsiyam. Dema ku eyd dihat tê bîra min Mihemed Xêr wê çaxê di nav kar de bû, di nav karê leşkerî de bû, di nav YPK'ê de bû. Henek dikir digot ez nayêm malê îsa vê eyda hanê. Min jê re digot yaw de ka were em ê ji xwe re derkevin, em ê herin, em ê werin. Ê digot na ez nayêm îsal. Hema te dî dibû êvara eydê saet 10 11 ji min re telefonê lê dixist. Digot berê xwe bid sûkê û ji min re pantolonekî û qemîsekî bikir ez ê werim dakevim îcazê. Henek min dikir teban bes dihat îcazê. Berî ji min re digot ez nayêm henek dikir. Ez jî diçûm hema nîvê şevê ba, saet neh ba, saet deh ba. Her tim jî cilê wî merûf bûn. Benteronê wî her tim ew ê kitanî wilo rengê bi ser fidî ve û qemîsê reş. Kêfayê gelekî ji lewnê reş dihat. Hemed Xêr yanî wilo ji biçûkaniya xwe de kêfayê ji kenzê reş dihat, qemîsê reş dihat û xortana wî giştik hema dikare bêje lewnê reş xwe dikir. Û çi gînê eydê jî her tim ev cilana bûn. Vena wilo di bala min man ev ev muşkile ez çiqasî serî biştexilim dem têrayê nake lê tiştê ku bîranînê herî ku di mala min diman yanî ev tiştana rolek xwe di jiyana min lîstin wek xort yanî dema ku min dîtin û însanê herî li ber dilê min delalî di nav karê leşkerî de ye û însanekî ku 24 saetan ez wî dibînim û ez nima wî dibînim Bi min zehmet bû yanî. Lê gotinek wî hebû ez dixwazim wilo derfetê wek dibêje îstiqlal bikim ez bêjim. Gotinek wî hebû her tim ji min digot dema ku dihat malê min jê re digot tu çawa karî karê leşkerî bikê zehmet e ne zehmet e tu çilo roja xwe derbas dikê em em tu neewidî vî cewê hanê ev karê leşkerî piçkî zehmet li ser te. Gotinek wilo di bala min de mayî wilo her tim ew gotina wilo ez wek nemûnakê tînim. Digot dema ku ez di nav karê leşkerî dikim ku ez bi wextê nahesim. Digot ji ber ji me ji me gişa tê xwestin em vî karê hanê bikin. Bi rastî ez sedimîm gava ev gotin derdiket pê re. Henekçî bû gelekî gelekî henekçî bû bi zaroka re zarok bû bi mezina re mezin bû. Kêfayê gelekî zarokê biçûk re dihat. Karîbû du saeta bi zaroka re bilîsta ya tevî ku bûbû xort carna jê cawî û xalt came û dostê me û merivê me henek dikirin digot ya tu wek zaroka yî digot û di herhera kenî bû û nexemayî bû wilo gelekî karîbû dema xwe bi zaroka re derbas bikira. Dema ku tevî li karê leşkerî bû biryara wî bû ez muface bû bi rastî ji min re yanî min dî ji nifkê de Mihemed Xêr nema xuya ye û ez rokê çûm ez lê pirsîm ku wek keladê em çûn mala wan ez û hevalê xwe cayî ji min re got nehatî malê. Min ji telefonê xist got li dervê sêm wela te dî hinek karê min heyî zê xelas kim wê çaxê di mehelekê dişixulî mehela Albîsê bû karê min heyî zê xelas kim got zê sibê werim malê û dore tevlî karê leşkerî bû. Rokê û dua û siya û çara û pênca ez adiz dibûm. Yanî hevalekî te yî nêzîk û birakî te û ji nifkê di nima xuya be zehmet e. Wî karê leşkerî dikir wê çaxê lê min her tim me digot yala karê leşkerî dike wê bê îcaze me yê bibînin. Gava ku çû nav karê leşkerî vegeriya bêhtir wilo wek dibêje Mero dihesiya mezin bûyî bi emir yanî nema ew kesê ku çûçikê û û kesê ku wek dibêje ew rihê zaroktê ew rih ma pê re û dîsa jî kêfa yê zaroka re dihat û bi zaroka re gelekî dîst lê îro tu dihesiya wek dibêje nadiş bûyî îro bêhtir difikirê barek danî ser pişta xwe. Dihat îcaza gava ku ji dihat îcazê xwe em gelekî bi hev dûr derdiketin em dihatin hevalî çêbûn hevalî nih çêbûn ê di nav kar dipêre ez jî carna jê ez az bûm û digot henek pê dikirim digot hevalê te pir çêbûn te me ji bîra kiriye. Ê bi rastî ev ev tişt ne rast bû yanî. Bi îtîbar min dît birê xwe û min dît birê xwe ca henek dikir digot exî ma hevalê me ê medenî jî hene û dibê hevalê me yê leşkerî jî hebin cibarî nima. Ê bes em hinekî îro em çawa dûrî hev diçûn berê yek gava karê eskerî dikî helbet ne 24 saet li malê yanî ne nedihat malê cana bi meha nedihat malê. Ê ew eleqa me ewa ewa ku hertim yom îhtîkak nema kêm bû. Lê gava dihat ceza em bi hev re bûn. Ma çavfire ew Hemed Xêr gava ku dihat îcazê xwe jî tevî ku di nav karê leşgerî de bû ew tabaya çavfire diba yanî yanî wilo wê çaxê gi 500 wereqe pê re baya gi tu wî biçûana ciyekî bi awî ba wê ew 500 wereqe giştik ji te re xerc bikiraya. Wilo ew ew rihê hevaltiyê li cem hebû yanî ew ew rihê ku kêfa ji hevalî bê hebû. Piştî Demekê di nav karê leşkerî de ez diçûm sûkê sibeh bû, sibehek dora saet 9:30 bû. Berê bi çend roja Hemed Xêr li cem me bû, cezayê ku yê xelas bi zê herim. Wê çaxê ez saet 9:30 ez derketim ji malê, 9:30 wan dera. Ez derketim ez çûm bi aliyê sûkê de. Gava ku ez çûm bi aliyê sûkê de min dî hevalê me Mihemed ew hevalê min û Mihemed Xêr her dua bû. Ji wê de hat. Mehdî gelekî nexweş bû. Min jê re got ka çi heye çima tu li adiz e. Bi rastî her tişt ket bala me û bes nû şehadeta Hemed Xêr neketibû bala min di bi rastî yanî. Yani tiştê ku herî yani min di dinyê de hesabê nekiribû nû Hemed Xêr rokê şehîd bikev yani. Hevalê me ji min got ku tiştek heye ez dixwazim bêjim lê ez nikarim bêjim. Hem henek pê kir min got henî ka çi heye kê te aciz kirî kesî li te xistî min henekî jê re got. Got Hemûda şehîd ketî min jê re digot Hemûda teban. Bi rastî yanî ev xebera hanê bi nisbet ji min re yanî wek wek dinya wilo bû dinê wî. Ew lehzata na wilo ew lehzata na man di bala min de yanî Mihemed Xêr şehîd ketî, Mezlûm şehîd ketî yanî tişkî gelekî zehmet bû. Cawî ne li malê bû, cawî li gund bû. Piştî me bihîst şehîd ketî ma em matmayîn man wê ê me ez rastî bêjim ez ê nihiyar mir çêbû yanî min nema karîbû xwe bigirta ya. Lê ma pirs ew ku wê kî karibe ji cayî re bêjim. Cawî gelekî jê hez dikir. Taban ez cawî ti carî nahesibim xaltîka xwe. Cayî wek ca min e. Cayî min xwedî kiriye. Cayî tehb mir dîtiye. Ez fedî nakim ku ez bêjim cayî feqîrî mir dîtiye. Yanî her kes dizane destpêk berî Çend sala û gava ku ez û Mihemed Xêr biçûçik bûn, rewşa aborî ya xelkê û ya me jî wek van xelkê gelkî zehmet bû. Ew rojana wilo bi me xweş in. Em man bi hev re di wan roja de. Ew tabaya wilo ew keda hanê wilo keda ku cayê me re dît û ew em keleka wilo gava wilo keleka me disekinî. Tişkî gelkî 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 bi min mezin e. Yanî Mihemed Xêr hevalê zehmetiyê bû û hevalê kêfê bû. Gava me şehîd me bihîst ku şehîd ketî me got wê kî cayî re bêjî yanî. Bi rastî ê me me nikarî bi jêr bigota ya. Tevî ku belkî ez gotina me li cem cayî gelekî giring ji ber cayê me dît Layê xwe didiwa piştî Mihemed Xêr. Cawî wek min got li gund bû. Elmê cawî jî ketê bi rastî. Kalkê me û xalanê me jê re gotin. Min hiyar pêr çêbû. Malbat bi tevayî yanî ez camê malbata wî, apî wî, xalanê me, xalanê wî, xalanê me wilo yanî malbat bi giştî şikest yanî. Tiştê herî giran ew bû ku Hemed Xêr wek min got wehîd bû. Lê wî ev ji xwe rê îxtiyar kir yanî wî dixwest Got kedek wî hebe di vî welatî de. Gava ku şehîd ket bi nisbet ji min re yê me dinya tefiya yanî me gava yek çekir dibê çira wî ji dinyê vemirî yê me bi rastî çira me ji dinyê vemirî yanî xebera şehada wî xebera herî nexweş ku heya niha mir derbas bûye û wê bimîne xebera xebera herî nexweş û herî zehmet ya ku bi ser min ve hatiye. Min wî nedît. Piştî ku şehîd ket malbata me wî dît, ca me cayê wî dîtin. Min wî nedît. Min nikarîbû wî bidîte ya. Min soz da xwe wê çaxê min got dibê ez bigirîm. Ji destpêka ku me ev xeber bîst heyanî ku merasîmî wî piştî merasîma bi roja ez ser Mihemed Xêr hew digiriyam. Ji ber ku tiştek nema bi destê min derket ji pêvî ku ez bigirîm. Tevî ku belkî dihat xwestin ez xurt bama ji bo cawî lê ez nexurt bûm yanî bi rastî ez nikarim derwa bikim û ji bêm ez bêm ez xurt bûm ez nexurt bûm yanî. Merasîmê wî heya niha tên bîra min merasîmî gelkî mezin bû ji ber çend şehîdê dî jî pê re bûn. Merasîmên mezin bûn. Hamûdê gelekî xemgîn bû. Yanî ji ber ciwan û qîzên di pêr hemû şehîd ketibûn. Di van merasîma de ez dihesiyam ku ku ecac heye, ku dinya şevreş e, ku tiştekî nexuyayî heye. Dema di vanê de gava ku em dimeşiyan yanî min digotin Hemed Xêr şehîd neketiye min digotin wê rabe. Min digot ev ev nûçeya hanê ne rast e. Min digot wê rabe. Heya berî çend sala jî ez ê cara yekê ku bêjim min ji kesî re negotiye heta bi cawî jî. Heya berî salekê jî min digotin û Hemed Xêr ez nedigiyam wê qenahata hene digot şehîd ketî û Hemed Xêr nemayî yanî nû nema heyî nema ez wî dibînim. Min digot na wê bere wê vegere. Di merasîmê wî de wê çaxê min tiştekî wilo wek dibêje Min saeta xwe destê xwe danî û min dema ku hat veşartin min li wê de saeta xwe veşart min got û dem li vê de bi dawî dibe. Wê çaxê heval li wir hebûn hat zibûn ku çênabe tu lo bike û bihna xwe fire be. Hevalê me bûn, hevalî yê ku leşkerî bûn, malbat bû. Min saeta xwe bi Mihemed Xêr re veşart. Min got dem bi te re bi dawî dibe. Heta çend salekî ji piştî şehadeta wî min saet li xwe nedikirin. Yanî ma ew suretî di telîfonê me de di bi me re rahiştî ma. Lê roj piştî rojê xelkê ji me re got yanî hinekî xwe xurt bikin, hinekî beraqa cegera we hebe ji bo diya wî. Em piçekî ji wê hala xwe derketin. Lê wek min got bi çûna Hemûda, bi çûna Şehîd Mihemed Xêr, bi çûna Şehîd Mezlûm ez pir şikestim û ez xwe dibînim bê heval, bê ew kesê ku li kêleka min bisekine, ew kesê ku li min guhdar bike, ew kesê ku şîretê min qebûl bike. Ew kesê ku ew şîreta min dê, ew kesê ku ji min re bêje dilê xwe ji min re vek. Ez mam bê heval yanî tevî ana hevalên me hene. Wek min got hevalekî me yê dijî heye Hersî Bebdurab Mihemed. Yanî em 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 her du gelekî biçûna Şehîd Hemed Xêrêşiyan. Ez di wê baweriyê de me ku rokê jî wê ti êş ne wek êşa çûnayî be. Yanî her tim ew êş dimîne min re. Dema ku ez dirim goristanê, goristana şehîda, dema ku ez dibînim ku em şehîdê xwe oxir dikin wek dibêjin, her tim ew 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 wêneya Hemed Xêr li ber çavê min e. Her tim ew merasimî tên bîra min. Her tim wilo ew. Ew qerbalixa di merasîmî de çêbû, ew dengê ku ji merasîmî tê û her tim bi min re man, yanî her tim bi min re ne. Hemed Xêr Hemed Xêr marûf bû di zehmetiya de gelekî karê pişta hevalê xwe bigire û teserufat wî qenc bûn. Nemûne pîrka me wefat kir, dilovaniya Xwedê lê be, Hemed Xêr biçûçik bû û ez jî biçûçik bûm û ew ji min biçûktir bû. Wê çaxê diya wî hatibû cem mala kalkê me, pîrka me wefat kiribû. Wê çaxê Mihemed Xêr çûçik bû lê ji min got tu rab ser xwe, ez rabûm ser xwe. Min bir dikanê ji min gazozek kirî û bi uslûbekî ji min got pîrka te wefat kiriye. Yanî ev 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 mezinbûna ha li cem bû. Zanîbû li kêleka hevalê xwe bisekine. Ji bo wilo dema ku Hemed Xêr şehîd ket, Ez mam bê heval wek dibêjin. Di nerîna min de Hemed Xêr her tim wî jî digot, digot em ji bo vî welatê hanê kar dikin. Ev welatê hanê ji me gişa tê xwestin. Ez dibêm key Hemed Xêr karîbû ji her kesî re îsbat bike ku ev welat ne tenê li ser partiyek siyasî ya li aliyekî siyasî Ew jî ji fîakê tê xwestin. Ez êm qey Hemed Xêr karîbû ew nemû ew rîsala hanê bigihanda ew nameya hanê gihand ku ev welat ji her kesî tê xwestin, ji her kesî ku lê dijî. Di baweriya min de wek şexs heger merov bixwaze destkeftiyên ku bi xwîna van şehîdan re hatî merov biparêze, Bi şehîdên wek Hemed Xêr taban em bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînin. Hemed Xêr hevalî piran gelek hevalê me şehîd ketine, gelek dostê me, hevalê me çûne. Em bejna xwe li ber wan gişa ditewînin û em sersaxiyê ji malbat sersaxiyê ji malbata wan malbatê wan gişa re dixwazin. Di baweriya me de tiştê herî giring ku merov karibe ji wan re bike ev destkeftiyên ku destê me ê ku bi xwîna van şehîda hatiye, di baweriya min de ew e ku merov Yek biryar be û yek helwest be ji bo heyanî ku ji mero bê, mero destkeftiyên ku di destê me de ê ku bi xwîna van qa şehîda ev hezarê şê de hatiye, mero karibe wê biparêze. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjin Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Mihemed li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.